کمیته کاروبارên jîngehê ya Kantona Riqayê laboratoreke jîngehê li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê vekire. Komîteya Karûbarên Jîngehê li Riqayê ji bo parastin û pêşxistina xwezayî li ser bîngehên zanistî kar dike. Komîteya Karûbarên Jîngehê laboratoreke jîngehê vekire. Laborator bi çavkaniyên avê, asta qirêjiya axê û bandora ji herê ya berhevkirî ku bandorê li kalîte û miqdara xwarinê dikere têkildar e. Ji bo pêşxistina laboratorê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Komîteya Karûbarên Jîngehê di nava xebatan de ye. من ضمن أعمال لجنة البيئة في مجلس الرقة هناك دائرة di nava xebatên Komîteya Karûbarên Jîngehê de gerîndeya analîzkirin û şopandinê heye. Ev gerînde li ser şopandina laboratora jîngehê dişopîne. Hêmanên sereke yên jîngehê ax, av û ba ye. Sala par di vê laboratorê de gelek analîz hatin çêkirin. Laborator a yekemîn li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Di laboratora jîngehê de heştê ji sedî avalên koşibona şopandina jîngehê tê bikaranîn heye. على شمال شرق سوريا طبعا يحتوي على 80% من الأجهزة المطلوبة للرقابة البيئية.